referanduma guhartina paketa destûra bingehîn meha Nîsanê da ye. Wisa xuyatke ku Tirkiye di rewşa awarte da ê biçe guhartina destûra bingehîn. AKP û MHP dixwazin ev paket were erêkirin lê CHP û HDP li dijî vê paketê ne û dibêjin sîstema serokatiyê rejima Tirkiyeyê tê guhertin û sîstema nû gefek pir mezin e li pêşiya komarê û demokrasiyê. Parlamenterê HDP'yê Sêrtê Kadrî Yıldırım ji bo dengê Amerîkayê hizr û nêrînên xwe li ser proseya referandumê û rewşa siyasî a heyî anî ziman. Wî got hem li Rojavayê Tirkiyê hem jî li rojhilatê wê rêjeya dengê nayê bilind dibe. Ajanên Rojavayê Tirkiyê jî nêrîn li gorî baweriya min hinek cuda xwe nîşan dide û rêjeya nayê li bajarên metropolên bajarên Rojavayê Tirkiyê jî hinek bêtir biye, hinek evraztir biye, zêdetir biye. Di nava Partiya AKP bi xwe de jî û CHP bi xwe de jî wek parlamenter ez dibêjim yani gelek kesan esas digotin divê em ji vî tiştî re bibêjin na îca ev tê vê watê divê de nikar bû xwe eşkera bikirin lê di pêvajoya referandumê de di dengdayînê de ev parlamenterê nava AKP û MHP wan jî ew bi xwe jî ew ê ji bo nayê ew ê bixebitin. Hêja gotinê ku demekberê reportajê Kadrî Yıldırım bû sedema nîqaşan ku dûr de hat îfadekirin ku Kadrî Yıldırım gotiye mafê Kurdan bê qebûlkirin Kurd dikarin ji serokatî re bêjin erê. Wî got ew xelet hatiye fêmkirin lê pirsgirêka Kurd pirsa sereke a Tirkiyeyê ku ew çareser bibe mafê hemî gelan dê çareser bibe. Vê rewşa xerab pirsgirêka Kurdan e. Pirsgirêka Kurdî ye. Ev pirsgirêk jî bi çawa çareser dibe? Bi dayîna mafê perwerdeya bi zimanê zikmakî û bi dayîna mafekî statûyê. Yani perwerdeya bi zimanê zikmakî têde cî bigirta û statûya Kurdan têde cî bigirta ez hêncî li ser wê fikrê me yani ne ku min li wir tiştek got ez li vir tiştekî din dibêjim dema ku Kurd ev her du maf ji wan re hatin dayîn ji xwe ew pergala ku ba her du mafa bide Kurdan ew ê maf û heq û hiqûqê neteweyê din jî baweriyên din jî pêkhateyên din jî aliyê din jî ew ê bidin. Kurd va her du mafên xwe di pergalekê de bibînin ji xwe ne mimkûn e ku jê re bibêjin na. Ku têda nebînin jî ne mimkûn e ku ji wê pergalê re bibêjin erê. Wî anî ziman ku dewlet bigirtin û serbestberdana parlamenterên HDP dixwaze di pêvajoya kampanya referandumê de peyam bide gelê Kurd û nijadperest ên Türk. Xaşo erênî bide gelê Kurd ku niyeta me baş e. Gelên Rojavayê Tirkiyê jî ji bîr nake dewlet. Yani ji alîkê de em hineka berdidin, merak nekin, em ji aliyekê din de hinekê din jî binçav dikin û em wan jî digirin. Niha ji pêncî neh parlamenterên HDP tevî hevserokên wê 12 parlamenter di girtîgehê de ne. Di rewşa awarte de civên kombûn, xwepêşandan, mitîng, daxuyaniyên derve qedexene. Lê Serokkomarê Tirkiyeyê bi mitîngan ê derkeve meydanan û ji gel bixwaze ku guhertina destûrê erê bikin. Lê divê dema rewşa awarte de wisa xuyatke ku xebatên referandumê ji bo HDP ê wisa nehêsan be. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.